Projeya Öcalan anjiya İsrail Amerika zinar Roni. Serbangavaziya serdemê ku ji aliyê rêberê gelê Kurd ve pêk hat hefteyek zêdetir borî. Bangawazî ji gelek aliyan ve hate nirxandin. Ji sekreterê giştiyê Netewên Yekbûyî bigire heya Serokkomarê Almanya ji DYAyê bigire heya Çînê bi sedan dewlet, sazî û keseyatan piştgirî dane bangawaziyê. Ji bo yên fam bike bangawazî destpêka serdemeke nû ye, lê ji bo yên naxwaze fam bike bêguman tiştek were gotin tune. Yên dixwazin bangawaziyê berova jî bikin jî hene. Berî niha gelek caran bangawazî hatin kirin. Heyetên aştiyê hem ji Çiyê hem jî Ewropa hatin. Gerîla ve kişiya. Di Nevroza 2009 de, di Nevroza Amedê de peyama rêberê PKK hate xwendin. Di peyama hatî xwendin de li gorî min hevoka herî giring ev bû. Em hatine merhaleya ku bila çek bêdeng bin, fikir biaxivin. Nêzîkatiya Birêz Abdullah Öcalan a çareseriya demokratîk ji berê ve heye. Demokrasî ji bo wî ne amûreke ji rêzê ye. Demokrasî ji bo wî rêkezeke bingehîne. Lewma yên ku wekî taktîk nêzîkî vê bangawaziyê dibin, xuyaya Birêz Abdullah Öcalan baş fêm nekirine. Di hevdîtinên dawî de jî dibêje fikreke xurt be bila ew bi rê ve bibe. Ji bo fikrên xurt diyar bibin û pêş bikevin hewçeyê çek bêdeng bibin. Bêguman bêdengkirina çekan jî yekalî nabe. Hewçeyê bi tevahî çek bêdeng bibin. Hişê civakî tev li hev dikin. Hinek qelemşor û rojnamegerên desthilatê ji bo bangawaziyê birova jî bikin û ji nîqaşkirina li ser bingeha rast dûr bixin, hincetên ecêb didin pêş. Yek derdikeve dibêje, divê YPG çek dayne. Yek derdikeve dibêje, heya PKK xwe fesih gavên demokratîk nayê navêtin. Yek derdikeve dibêje, ev lîstikên Amerîka û İsraîlê ne. Derdorên faşîst dibêjin, desthilat radestê Öcalan û PKK bûye. Nejatperest û milletperestên Kurdî jî dibêjin apo Kurd firotin dewleta Tirkiyeyê. Her yek li gorî xwe çep û rast lê dixe. Tenê fikrê wan bi wan re sînordar bimîne jî baş e, serê civakê jî tevlî hev dikin. Lê holê ne radestbûyîn heye, ne jî devjêberdana tekoşînê heye. Birêz Abdullah Öcalan dixwaze pirsgirêkê ji zemîna pevçûn û şer bîne zemîna siyaset û hiqûqê. Ji bo kes û derdorên xêrnexwaz tiştek were gotin tune. Lê hege xelet fêm kirin hebe, pêşniyara min bila carek din bangawazî û daxuyaniya PKK bixwînin. Ev pêşniyara min jî di serî de ji qelemşor û alîgirên desthilatê ye. Hêdî bixwînin û li ser her peyvê bifikirin. Hege dîsa fêm nekin, bila hefteyeke xwe veqetînin û parêznameyên Birêz Abdullah Öcalan binêrin. Di navberê de hevpeyvînên di salên notî de ku Birêz Abdullah Öcalan re hatine kirin, temaşe bikin û bixwînin. Hingî ez bawerim dêfam bikin ka rewş çi ye û çi tê xwestin. Heteşe tenê ququla ye. Civaka demokratîk bêdîviya rojhilata navîn a sereke ye. Heya şerê li ser mezheb, ol, netewe û etnisîtê hebe, çareseriyeke mayînde pêk nayê. Berî du mehan rejima Esad hate hilweşandin û di ciyê wê de Heteşê hate danîn. Serokê Heteşê xwe wekî Serokkomarê Sûriyeyê îlan kir. Çawa desthilat guherî, hêzên Heteşê dest bi êrîşa Durzî û Alewiyan kirin. Niha divan kêliyên evnivîs tê nivîsandin de li gelek bajarên Sûriyeyê di navbera hêzên Heteşê û hêzên Durzî û Alewî de şer û pêvçûn diqewmin. Behsa kuştina sedan kesan dikin. Beriya niha min anîbû ziman ku Heteşê tenê ququla ye. Diyar bu tevahiya Sûriyê ji Heteşê re nahêlin. İsraîl û Amerîka dê bi ser vê hêzê re Sûriyeyê dizayn bikin. Kê rê li pêşiya Daişê vekir. Pêşî Daeş mezin kirin û ser Daişê re hêzên Amerîka û Ewropa carek din vegeriyan rojhilata navîn. Bi hinceta Daişê dewlet lewaz kirin û peyama hewcedariya hêzên hegemonîk dan. Niha gelek kes dibêjin heke Amerîka tune bûye kobanê rizgar nedibû. Lê divê mirov bipirse, gelo kê pêşiya serokê Daişê Bexdadî vekir? Heman tişt niha ji bo Colanê jî derbastar e. Colanê ji sibê heta êvarî li Îdlibê bû. Di heman demê de di lîsteya terorê de bû. İsraîlî sekreterê Hizbullahê heft qat dibin erdê de kuşt. Haniyê navenda Îranê kuşt. Ew hêza ku dikare van êrîşan bike, çima heman tişt li hemberî Colanî nekir? Diyar e amadekariya van rojan hatibû kirin. Mossadê aşkere kir ku wan berî êrîşa heftê cotmehê bi mehan teqemenî xistine nava cihazên Hizbullahê. Ev jî tê wê wateyê ku haya Mossadê ji vê êrîşê hebû. Ji bo İsraîl û Amerîka müdaxaleyeke mezin bikin hewçedarî bi hinceta ciddî hebû. Hemasê jî ev hincet ji wan re ava kir. Îranê got ku haya wan ji vê êrîşê tune bû. Çi qas rast dibêje nediyar e. Lê tiştek diyar heye.
İsrail û Amerîka bi aqlê İngîlîzan ên Anglo-Saksonan müdaxeleyê rojhilata navîn dikin. Pêşî gotin Esad xerabe bila biçe. Piştî çû niha dibêjin heteşe xerabe, divê ji xeta me dernekeve. Çima colanê anîn? Heke di cihê colanê de hêzeke gel a demokratîk şoreşker bi ser ketibûna piştre birhetî nikarbin lîstikên xwe bixin meriyetê. Ji hemû kesî zêdetir İsrail û Amerîka karakterê heteşe û colanî dizanin. Colanî çi qasî bêje min ji şerê mezhebî ders girtiye jî rastiya wî mezhebperestî ye. Dijberiya wî ya li hemberî Hizbullah û Îranê tenê li ser mezhebperestiyê ye. İsrail jî herî da wî aşkere kir ku ew êrîşa li ser durziyan qet û qet qebûl nake. Rayedarên İsrail di hinda xuyaniyan xwe de tîne ziman ku ew amade ne Kurdan jî biparêzin. Lê berî İsrail Kurdan û Durziyan biparêze bila dev ji zilma ku dike berde. Bi van polîtikayan dixwazin projeya xwe ya esas ji çavan dûr hêdî bixin meriyetê. Kî çêkere, kî talankare. İsrail û Amerîka bi dewletên Ereban re li ser sermayeyê li hev kirin. Bi protokolên Brahîm peymanên dîplomatîk û aborî îmzekirin. Dewletên Ereb ên dewlemendên petrolê naxwazin İsrail û Amerîka divê astê de bigirin li hemberî xwe. Lewma ew ji birhetiyê rewşa heyî li gorî xwe diguherînin. Di hevdîtinên dawî Debrêz Abdullah Öcalan got, an projeya min an jî projeya İsrail Amerîkayê. Di projeya İsrail û Amerîka de zêdetir parçekirin, şer û rijandina xwînê heye. Di projeya Brêz Abdullah Öcalan de çareseriya demokratîk û jiyana azad heye. Dîrok û helwesta Brêz Abdullah Öcalan jî vekiriye. û ya İsrail û Amerîka jî vekiriye. Fermo binêrin, kîjan zordar û talankar e, kîjan demokratîk û azadî xwaze.